Qereçan yek ji navçeyên Erziromê ye. Ez ê hewl bidim qasî derfet û mecala xwe ji we re behsa Qereçanê bikim. Qereçan navê xwe ji çana reş hildide. Gorî gotinên mezinên me di navenda Qereçanê de dêrek hebûye, zengileke reş li ser dêrê hebûye, lewra jê re gotine Qereçan. Dema Komara Tirkiyeyê navê gund, navçe, bajar û bajaroka diguherîne, Qereçan jî ji vê xezeba reş bêpar namîne. Navê wê tê guhastin dibe Karaçoban. 21 gundê Qereçanê hene. Sala 1966 de dibe şaredar, sala 1987 de jî dibe navçe. Bakurê navçê de çiyayek heye em jê re dibêjin Çiyagewrk. Çiyagewrk sînorê Qereyaziyê de ye. Di bin Çiyagewrkê de jî du gol hene. Navê yekî Axir Gol, navê ya din jî Pirtî Gol e. Başûrê navçê de çiyayê Zêrnagê heye. Aliyek xwe digihîne çiyayê Xamirpêtê, aliyê din jî xwe digihîne Kopa Mûşê. Rojhilatê navçê xwe digihîne Milazgirê û rojavayê Qereçanê de jî Xinûs heye. Hêjayê gotinê ye divê dîrokzan û erdnasên Kurda li ser navê Kela Zêrnagê bisekinin. Gorî lêkolînên min kelayeke bi navê Kela Zêrnagê Xoşaba Wanê jî heye, yek jî Azerbaycana Îranê bajarê Herisê heye. Gelo çi têkiliya van kelayan bi van navan hev re heye? Bila ev agahiya li vir bisekine, ev karê dîrokzan û lêkolînera ye. Em vegerin Qereçana xwe ya delal. Navçeyên Qereçan lê disekine yek jî Xinûs e. Xinûs bajarekî kevnare ye. Berî zayînê hatiye avakirinê. Kela Xinûsê jî heye. Hê jî pêşiyên me dibêjin ez îro çûme Kela Xinûsê an jî ji Kela Xinûsê têm. Çemê Heftreng deşta Qereçanê dixemilîne. Çavkaniyên vî çemî çiya û zozanên Xinûsê derdikevin û hawirdora Qereçanê digerin hemû av û delava digihînine xwe berê xwe dide Mûşê. Meriv dikare bibêje çemê Erez û çemê Heftreng eynî çiyayî û erdnigariyê derdikevin. Erez berê xwe berva bakur dike, singê xwe dide bayê Elegezê wek zeriyeke ji mala bavê xwe bixeyide. Heftreng jî berê xwe berva başûr dike, wek mihîneke caniya xwe bide dû xwe, porê xwe dide ber werzebayê biharê, serî siyarê xwe distîne, dide çargaviya herik tu here. Heftreng di gêdûka gundê Bizirxana Milazgirê de nêzîkî gundê Mûriya de caniya xwe digihîne xwe. Berê xwe berva kara spî dike diherike xwe çemê Mûradê re digihîne. Ew Mûrada ku navbera Hesenûk û Asê de dibe kelem mîna tîremerekî xwe deşta Milazgirê û Kopê dialîne. Sedheyf, li ser van çemên pak, paqij û pîroz dagirkera gelek bend û bendav çêkirine. Gelek zirar, ziyaneke mezin dane tebîet, xwezayê û heremê. Piraniya gelê Qereçanê ji Ermenistanê Rewanê hatine, li derdorê Elegezê hatine. Berê hatine Qersê, Îdirê çend saleka hêwirîne, paşê jî hatine Qereçanê. Ber wê yekê hîn jî em gelek malbata re dibêjin Rewaniya. Malbat û eşîrên Rewanê hatine ev in. Şolika, Sîsoya, Melkeya, Milkutya, Bozoya, Beloya, Bazoya, Kumikya, Hozikya, Mala Lalo, Mala Hopê, Mala Çelê, Mala Ewê, Mala Berber, Mala Şe'rê, Qoçelanya, Be'likya, Dîkoya, Hindêya, Elesora û Weloya. Û hîn gelek malbatên din û berê din jî hene, me navê wana newekilandibe bila bibaxşînin. Ev bere û bavikên jor. Tev ji eşîra Redkiyan e. Girêdayî êla Begê Cewar Axa bûne heyîna xwe de. Ji bilî Redkiya hîn êl eşîrên din jî hene di Qereçanê de. Wek Cemaldînya, Sîpkiya, Şêwriya, Kurdika, Celaliya, Zirikya, Mûtkiya û Dilxêriya. Mixabin piştî ku Qers dikeve bin desthilatdariya Romê ev êl eşîrên Kurda tev belav dibin. Malbata me jî yek ji wan malbatan e. Piştî rev û bezê her yek alîkî de diçe. Bera me jî rewanê du gunda de disekinin. Yek Camişlî yê gundê din jî Sihetlî bûye. Sihetlî îro wek navê Yervan Daşatê tê zanînê. Dema direvin derbasî Qersê dibin pêçeka kalikekî me dikeve nav çemê Erez. Paşê wî ji nav çem digirin xilas dikin. Wexta em piçûk bûn mezinên me di şevbihêrkên oda de gelek caran rêwîtiya xwe û serhatiyên xwe ji me re digotin. Pêşiyên me jî wek hemû kurdan koçberî, belengazî, xizanî û bêderfetî dîtine. Li ser cî warê xwe şeitîne, malhebûna wan rê û dirbada dêriz dibe. Kesê bextewar wî çaxî ew ye sax difilite. Miletê Qereçanê derbara xwe bi çandinê, pezxweyîkirinê, danûstendinê dikin. Berî çend sala di derê her malekî herî kêm semerek pez hebû. Diçûn zozana, zozanên Qereyaziyê, Tatosê, Eledaxê, Şerefdînê, Sînegê. Lê mixabin van salên dawiyê êdî kes zêde naçe zozana. Ji ber ku şert û merc jî êdî baş nînin. Dagirkeran pez jî, rez jî ji holê rakirine. Ciwanan jî berê xwe dane metropola. Her malekî de kesên çûne metropolên Tirkiyeyê hene. Metropolan de karên tekstîlê, avayîsaziyê, binesaziyê û gelek karê din dikin. Bingeha netewperweriyê meriv dikare bibêje Qereçanê de her roj diçe xurttir dibe. Pêşiyên me her çiqas wexta xwe de girîngî nedabin xwendinê jî lê dîsa jî şikir gelek kesên maqûl, zana û hêja di nav me de hene. Saya serê kesên civakhez û maqûl civaka me her roj pêşdatir diçe. Edlayî û asayiya nava miletê me her diçe geştir dibe. Bingeha netewperweriyê jî Qereçanê her roj diçe xurttir dibe. Nişên teze pê re digihêjin zêdetir baldar û hestiyar in. Xwendevanên xwendina bilind dibînin hejmara wan jî her sal zêdetir dibe. Qereçan dema sala 1965 de dibe şaredar, serokatiya şaredariyê cara ewil rehmetiyê Evdilayê Hecî Kerem dike. Paşê rehmetiyê Fetoyê Hecî Hesen dike. Salên heştêyê de jî Tajdînê Hecî Resûl wê wezîfê dewr digire. Pey wî re rehmetiyê Îsmaîlê Eso wê wezîfê digire ser milê xwe. Piştî wê ya Elîcanê Mihemed rehma Xwedê lê be wê wezîfa şarederiyê dike. Piştî Elîcan Sedatê Baqo tê hilbijartinê. Piştî Sedat jî Îrfanê Ezo tê hilbijartin. Niha jî serokatiya navça Qereçanê birêz Xalit dike. Ev kesên min jor navê wana wekilandin tev jî eşîra Redkiyan e. Tev jî pismamên hev in. Teva jî qasî qirara xwe miletê xwe re xizmet kiriye. Tev jî hêja û maqûl in. Di nav wan de kesên çûne ber rehma Xwedê jî hene, kesên hîn sax jî hene. Kesên çûne ber rehma Xwedê em wan re dilovaniya Xweda dixwazin, yên di nav me de sax in jî Xwedê me bêyî wana neke, saxlemî û tenduristiyeke baş wan re dixwazin. Heya sala 2014 de tu partiyeke Kurda li Qereçanê de serneketibû. Di hilbijartinên herêmî de Qereçaniyan cara ewil 2014 de lingê dîk şikandin. Ew pergala dagirkera bi salan e nedihat xirabkirinê bi alîkarî û tifaqa Kurda ve serûbinî bû. Hêvîdar im em êdî dengê xwe hev re bilind bikin. Sazî û dezgehê xwe her alî de şên bikin. Xwedî nirxê xwe derkevin. Tifaqa navbera xwe xurttir bikin. Ew kesên bi sedan salan e hember azadî û yekîtiya serkeftina me sekinîne, rûreşiya wan re em ê wana rû bi rû bihêlin. Belê, hêjayan. Ji bo em rewşa Qereçanî û nişteciyên wê rave bikin me qala êl eşîra kiriye. Me ev agahiya ji bo pênasekirina civakî dane. Bila neyê wê maneyê wekî li vir kes eşîrtayê dike. Tu eşîreke Kurda yeke din zêdetir nîne û kêmtir jî nîne. Em her yek çiqilê dareke kurdewariyê ne. Em ê vê dara mezin li ser axa xwe bi hestên netewperweriyê û miletheziyê av bidin. Ez birayê we Yücel Aslan ji we re xweşbextiyê û rojên azad dixwazim.